Arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi gerçekten tarihin Civina Kongreya Civakên Demokratîk ya li ser xure ve birina bajarên Bakurê Kurdistanê ev du roj bû li Amedê berdewam dikir bi dawî bû encama civînê hate diyarkirin. Di deklarasyonê de di derbarê çareseriya siyasiya rêveberiyên xwe cihî de li ser 14 xalan biryar hate girtin. Di nav xalan de ji perwerdehiya zimanê zikmakî bigirin, heta aborî, çand û dadiyê jî li kordineyekê wê xebat bikin. Li ser navê DTK parlamenter Selma Irmak got em bi her awayê xwedî li Xweseriyê Demokratîk derdikevin û piştgiriyê didin tekoşîna gelê xwe yê mafdar û rêwa. Em wekî kecede ber bi awayekî bi her awayekî xwedî li wan Xweseriyên Demokratîk derdikevin û piştgiriyê didin tekoşîna gelê xwe yê mafdar û rêwa. Em tevlî bûn û piştgirîdayîna hemû gelê Kurd û gelên Tirkiyeyê xwedî derketina li vê tekoşînê wekî tekoşîna demokrasî û azadiyê dibînin. Selma Irmak got ev deklarasyon bi lêgerîna niqaşên çalak û lihevkirinê ye. Ji rexneyan re jî vekiriye. Di vê çarçoveyê de divê pevçûnwerin bidawî kirin. Irmak, bangê hemû beşên civakiyên Kurd û partiyên saziyan jî kir ku bila piştgirî bidin tekoşîna mafdar û rêwaya gelê Kurd. Xweseriyê bi qasî ku ji bo Kurdan e, ew qas jî ji bo Tirkan û hemû etnisîteyên din, komên baweriyan yên nedîtî bindest û belengazan jî tekoşîna azadî û demokrasiyê ye. Em bawerin ku ev modela me ya Xweseriya Demokratîk ji bo kaos û tevlîheviya ku di rojhilata navîn tê de ye jî dê bibe mînaka berbiçav û xelasî û jê derketina ji kaosê. Oluşturulmuş bir soykırım örgütünün varlığını görmekle Hevserokên partiyan yek bi yek piştî îlankirina deklarasyonê axivîn. Hevseroka Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaşê axivî got, hêvî dikim ku muhatabên vê deklarasyonê giringî bidin. Lewra ev fersendeke. Mijar nehew hendekin, riya demokrasiyê ye. Siyaset riya diyalogê ye. Yayınlayanların ciddiyetiyle aynı ciddi yaklaşımla deklarasyona yaklaşacaklardır. Di civînê de yê navekî baldar hebû ku parlamenterên HDP altan tan ne amade bû. Dê parlamenterên din yên HDP, hevserokên şaredariyên bajaran û siyasetmedarên partiyên siyasî DBP û HDP jî amade bûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed. Türkiye'nin